Dem baş. Hevalên hêja, bînerên ezîz, dostên delal. Îro wek hûn dibînin dîkor xeyrî. Sebeba vê xeyrandinê çi ye? Programê me Tashîh el Mesar, programê gi destpêka magazîna kurdî giya dawiya xwe. Sîzona ewil xelekê me nî pêşî em gelekî kêfxweş bûn bi nerînê milet, bi bi gotinê wan, bi rexnê wan. Îro em haziriya tiştekî nû dikin. Bernamcê me nî nih. Wê li ser kesên balkêş be. Bi erebî jî şexsiyatê muesir. Terîfa şexsiyatê muesir çi ye? Ev ji Wîkîpediyayê ne ji ba min e. Wîkîpediya dibê çi? Dibê şexsiya muesir a ge karek ji sifir de ava kiriye, ew karê han Tesîra wê li milet heye, ew kesê han şexsiya wî na bi hêz e, xurt e şexsiya wî na, karîzma wî na xurt e, gotinî wî na rast in, gotinî wî na dikevin dilê milet, ew kesê han jêr dibên kesê balkêş yan jî eş-şexsiyye el-muessira. Programê me wê li Elmanya bi taybet yan jî li derdor yanî derêk em karin bigênê hûn zanin me nû dest pê kiriye ew derfeta mezin tune ke em seranserî cîhanê bigerin lê wexta derfet hebe û em herin em ti carî qisûrê naxin vî tiştî de û em ê karekî baş û serkeftî ji we re bikin. Programê me navîna ew kî ye? Ew kî ye? Ew kesê ge em pê serbilind. Ew kî ye? Ew kesê ge karek kiriye em bi wî karî gelekî kêfxweş in. Belkî ez bim, belkî tu bi, belkî hevalê te bi, belkî cîranê te bi, belkî bavê te bi, belkî apê te bi. Hetanî îro me xelekê xwe hazir kirine lê em dixwazin win jî bi me re van şexsiyata îxtiyar bikin. Belkî kesên hene me wan ji bîr kirî yan em wan nas nakin, win wan nas dikin, win karin ji me re bişînin ji niha hetanî bi sersalê. Em ê li bendî we bin, em ê li bendî nameyê we bin, em ê li bendî rîsaleyê we bin ku hûn ji me re bişînin bê ev şexsê han hêja ye û mistahil e ku em ser biştexilin. Çi kesê li vê de projeyek ava kiriye, meşrûek ava kiriye, dikanek ji sifir de wî bi teba xwe, bi distê xwe çêkiriye û ew dikana han ser nigê xwe sekiniye û milet li ser diştexile, Kesekî gi derbasî berleman bûye, kesî gi bûye endamê partîk mezin di Almanya de yan jî di Ewropa de, kesên gi tiştekî bi taybet di nav miletê me dikiriye kesî wek wî nan nekiriye, kesê gi zarokê xwe bi şêweyekî profesyonal, bi şêweyekî mezin ew giyandine astek bilind, Ev amaca me jê çi ye? Amaca me jê gi milet nas bike bê kurd jî tesîra wa heye. Ji bo gi miletê cîhanê tev zanibin em kî ne. Navê ew kî ye ji vê hatiye bera milet Tev di zanibin em kî ne û çi li ba me heye. Ev bernamcê han wê îdad û û amadekirin wê Yûsif bi mir alîkar be, belavkirina sosyal medya wê Hejar bi mir alîkar be, wek dibêjin amadekirina etîketê û dûzenkirina gotina wê Mo bi me re alîkar be û di grafîkê jî de wê Alan û Zozan bi me re hazir be û ji xwe wêne jî û montac wê Ronî bi me re hazir be. Dawî jî di li pêşiya kamîrê birayê we Elbîn wê pêşkêş bike. Ez bi hêvî me ev karê han bi dilê we be. Hetanî xeleka min yekemîn hûn bimînin di kêf û xweşiyê de. Silav û rêz û silav û hezkirin. Magazîna Kurdî timî dengê we ye û timî nêzîkî we ye.